Pertuka xwendinê. Rûpel 117 ders 8 C. Em dixwazin biçin îstasyona trênê. Hûn dikarin alîkariya me bikin? Belê, serçavan. Ji vir swarê taksiyek bibin û yekser biçin îstasyona trênê. Na, taksî biha ye. Em dixwazin peya biçin. Wekî wisa ye, divê kolanê de 5 metro bimeşin, hûn ê biçin ber avahîya şaredariyê. Li wir li otobûsa bajêr a numeriya 136 swar bin û bi otobûsê 13 rawestgeh biçin. Li rawestgeha 13 peya bin ew der îstasyona. 13 rawestgeh. Em ê 13 rawestgeh biçin. Belê, ji bîr mekin, 13 rawestgeh biçin.